Hêzên Iraqî ber bi navenda bajarê Mûsilê pêş ve diçin û Wezareta Navxwe ya Iraqê jî dibêje Ebûbekr Bexdadî ber bi navçeyeke ne diyar ve hilatiye û çekdarên xwe bi cî hêlaye da ku bêne kuştin yan jî bêne girtin. Ebdûlemîr Yarallah, Fermandeyê Operasyonên Neyneva ragihand, hêzên Firqeya Şanzdeya Pejayî ya Sipaha Iraqî hemû navçeya Havî Kenîse û taxa Hermatiya sê li eniya rojavayê Mûsilê girtine û amaje bi wê kir, hêzên Firqeya 16 her tim pêş ve diçin û karîne her du eniyên rojava û başûrê Çemê Dicle li eniya rojavayê bajarê Mûsilê bigirin. Ji aliyê din ve Heşda Şe'bî ji duhem roja destpêkirina kontrolkirina navçeya Qeyrevan ya ser bi qezaya Şingalê çend gundên navçeyê li ser sînorê Sûriyê girtine. Di daxuyaniyekê de amaje bi vê hatiye kirin, hêzên van gundê Mihemed Zeyd û Tel Xezevyan li başûrê rojhilata navçeya Qeyrevan û gundê Tel Haêt li bakurê rojhilata navçeyê bigirin. Heşda Şe'bî ragihandiye, hêzên wan ber bi navçeya Qeyrevan pêş ve diçin û çekdarên DAIŞ'ê jî gelek xisar ji wan ketiye. Hevdem DAIŞ'ê balafireke hêzên esmaniya Iraqê di operasyona Heşda Şe'bî li navçeya Qeyrevan li başûrê rojavayê Mûsilê êxistine xarê, lê çi xisar negihiştê xelebanê vê balafirê. Peyvîdarê Wezareta Navxwe ya Iraqê jî dibêje, DAIŞ di Iraqê de tûşî dorandinek mezin bûye û paytextê xwe ji dest dide û got, DAIŞ piraniya çekdarên xwe ji dest daye, Ebûbekr Bexdadî jî ji bo cihek ne diyar hilatiye û ev yekê jî welê kiriye DAIŞ hizra vê bike ku li Iraqê biçe derve. Hevdem Osman Xanmî, Serok Erkên Sipaha Iraqê di konferansek nûçeyî de ragihand, Pêş heyva Remezanê yê serkeftinên xwe li şerê li dijî DAIŞ'ê li Mûsilê rabigehînin û çend taxên ku mane jî yê bigirin. Ev di demekê de ye nêzî heft meh e li ser destpêkirina operasyona girtina Mûsilê de derbas dibe û di niha de çekdarên DAIŞ'ê tenê li 10% bajar di destê van de maye. Her çend e li hevdehê cotmeha sala derbasbûyî operasyona girtina bajarê Mûsilê dest pê kiriye, Lê heya niha neşiyane hemû bajare bigirin. Taxên Mûsila Kevn, Sehe, Rufaî, Rebî, Hevdeyê Temûz û qezaya Tel'efer di bin destê DAIŞ'iyan de maye.